Beravaniya sivîl ragihan ku di encama êrişên esmanî li ser bajarekî û do gundan li gundewarê Idlibê 8 welatiyên sivîl di nav wan de 6 zarok jiyana xwe ji dest dan li gel ketina hejmarek birîndar. Beravaniya sivîl her wiha da diyarkirin ku balafirên şerker yên Rûsyê gundê tipêş yê bi ser navçeya Maretên Ne'man ve bombebaran kirin. Di encamê de 6 zarok û jinek hatin kuştin li gel ketina hejmarek birîndar. Serbarî armançkirina gundê Me'er şemarîn li başûrê Idlibê ku di encamê de hejmarek qurbanî ketin. Her li gorî çalakvanan ku ji ber topbarankirina rejîma Esed ji bajarê Cisr Şeğûr 5 welatiyên sivîl birîndar bûn. Heman çalakvanan amaje kirine ku balafirên şerker yên Rûsyê êrişek bi topên napalm ya qedexekirî li ser malên sivîlan li gundê El-Gıdfa pêk anî û di encam de ziyanên maddî mezin rûdan. Beravaniya sivîl her wiha ragihand zeviyên ku li başûrê bajarê Xançêxûn rastî operasyonên esmanî ve hat ji aliyê balafirên şerker yên rejîm û Rûsyê serbarî armançkirina bajarê Kefirnebel ku ziyanên tenê maddî bû. Girêdayî vê mijarê jê derin bi ser opozîsyona Sûriyê ji aliyê xwe ve ragihandin ku di encama şer û pevçûnên di navbera hêzên rejîmê û çekdarên bi ser opozîsyona Sûriyê ve li ser enîn, tilmeraq û xwîn ve depşîna li başûrê gundewarê Idlibê 20 çekdarên rejîmê hatin kuştin li gel ketina hejmarek birîndar serbarî têkbirina hin alavên leşkerî yên rejîmê ji aliyê çekdarên opozîsyonê ve.